Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ya partiya min ke ez xwe. Ya te kîjan e? Ya partiya min tune partiya min. Ez me xwe bîtî. Partiya te kîjan e? Tu kanî navê bibêjî? E dem e dem em kurmancin. Aynı sana. Dene xwe, dene xwe. Dene xwe. Tamam. Tu kanî navê partiyê jî bêjî? Dem. Yani herkesi fikre xwe daye dana me da. Nabêjî ji min. Ne. Lan bir daha ne AK Parti? AK Parti. He? Çima AK Parti? Bu bu kero me uti. Em partiya xwe bidin dem parti bidin xwe. Çima Dem Parti? Ya çima ku ez hebe çima bidin xelq. Xuyna me Spas. dem parti. Tevdi kîjan e? Dem dem partiye. E devrimci me. E devrimci be karim de me. Miruj rafa xwe qut be miru ne cehşe miru ne namusize. Gelke miru rafa xwe re biku miru biçu cenetê. Em jî cenet celhem heye em derê xelqê tireyîn. Em dene partiya xwe em Kurdin. Heta miru jî em Kurdin. Her bijî Kurdistan. Em dane HDP inşallah. Dem Parti. Dem Parti. Em mecbur ji bu irada xwe jî gelek em dane wî. Mecburun yani. Ez ê bideme HDP. Dem Partisi canım. Cem Parti'ye. Benim dene xwe. Ya te kîjan e? Yeme de yeme. Kîjan? HDP. Dem Parti. Niye dem? Eyvah. Dem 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 Parti. Aynı. Em de xwe. Ya te kîjan e? Ya min dilem dana. Em rê xwe nexwe. Ya te kîjan e? Serketin ji me hemiya re. Ji gelê me re pir pir selam dikim, silav rê ji heva gelê me re. Bira vê carê we xwe yanlış nekin kesek. En adme tu kesî. Nodem. Tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Dem, dem, dem. Evet. Başka yani. Evet diye hemi dizin. Diziye peşin ben taşın da itiye. Tevdi kîjan e? Em de dem Partiye xwe nayran. Devamlı em de dem Partiye. AKP, AKP diziye dikin, ev dikin, em nadan AKP yani, em nadan van yani. Em devamlı din van yani. Tiştik mera ne işte, talan kirine yani ya. AK Parti Çima AK Parti? daha xweşî têjêlan. AK Parti. Spas. Havali hevin ew AK Parti ez ê deme deme. Evet, ciddi ez AK Partiye. Çima AK Parti? Em denevi. Veli olmaz. Em de dem Partisi. Vadi bir de hakikat, Kurdezi bir de hakikat. Em bêjem Tirkiye jî ket me qebîl nake. Me qebîl dike Tirk, me qebîl dike. Ne. Em ê bir de xwe, oya xwe bir de xwe. Raya xwe bidim BDP. Dem Yani Dem Parti. Eski BDP. Ez ê bideme HDP. Ew ez ê deme wî. Deme xwe. Ez ê rêya xwe bide xwe. Ya te kîjan e? Ya me belli ye. Kîjan e? Valla navê wî deme HDP ye, YSP ye. Em ê bide demê. Emo. Navê partiyê jî dikarî bêjî? Ne nu bêjim. Dem Parti. Çawa? Dem. Vallahi ez nizahê me xeber nede AK Parti. Çima AK Parti? Sonuna kadar memleket değer hep AK Parti peştir tu kes jî ew nake iktidar. İzdeme HDP. Her zaman HDP, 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 HDP. Dem Parti. Çima Dem Parti? Partiye me. Yani partiye me. Kırmancı. Ez ê bide demê. Dem demez dem deme deme demek ki ne xwe. Kî ye başka deme? Edem AKP. Ya işte işte soruyu uzattı da parası emro dindi be. Xudiş da razı. Ez ê bideme xwe, dê bideme kurmancê xwe. Navê partiyê jî dikarî bêjî? HDP. Niha ya mamosta Kerem heye ew jî derve hatiye. Xelqê Hîzanê ye mamosta ye ya Dem Partiyê. Îca dibê ez ê xebitim xizmetekî baş bînim. Daxwaziya me jî ew e înşallah xebitin ya rastî jî hemî birdoziyan jî der rexekî ji bo gelê Hîzanê xizmetekî baş pêwîst e. Yani em vî dixwazin. Em ê rêya xwe bidine Dem Partisi. Mêla me ser wî ye, ji bona wî yekî serhildaniya me gelek çêbe. Deme AK Parti Tayyip Baba. Eh, bijardini me jî Fethi Aksoy jî nebiya min ne da kesî. Xwe ne qoy kullanmış net kir, ji Tayyip pêştir. Dem dem. Çima Dem? Valla partiye me deme xwe. Tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Yeme deme o, yeme deme. Çima Dem? Kem Kurdin, bo kem Kurdin de ki. HDP em Dem Parti em dene ki. Ya Dem Parti hakaret me ditekirin, hakaret Kurda ditekirin. Em dene mecburin. Em HDP'liyim, em kurmancı, Kurdin. Dene HDP. Dem Parti. Dem, dem HDP, wata guten HDP, ew ser zamanê me hêj. Ez ê deme demê, çima dem ez demlî me. Ji xeynê wî jî niha pirsgireka me ne tenê hilbijartina şaredarî ye. Pirsgireka me wekî kurdekî kurdewar, pirsgireka me çanda me ye, pirsgireka me zimanê me ye, pirsgireka me bêjin heqîqeta me ye, deyerê me, heqîqetê me binpê hatiye kirin. Wekî ku min got em tenê ne rêxistinekî siyasî ne, em rêxistinekî tekoşer in. Wekî ku min got pirsgirekê me ne cuda heye û 40 sal e tekoşînekî heye tê meşandin û em ê ser wî esasê tekoşîna xwe bidene meşandin. Û wekî kurdekî çi ser me bikeve em ê pî qaydê bimeşin û biçin. Te raya xwe bidî kîjan partiyê? Dem. Em ê dene demê. Em ê bidin AK Partiyê. Çima AK Partî? Wellahî pirrê ku guvaştiye canê me, em nikarin dî serê xwe rakin em mecbûr in jî bidine wî. Çimkî bavê me îro bûye ew. Wisa ne. Yanê îro ku ber AK Partiyê ve birave, ez dijim hemî yanê şe bila hemî bidine wî sipe heya ne ku me yok e. Bila me ji her tiştê me bike, paşa min dev ji hev berde. Dilê me do zaf hedefe dibûre, niha û şirîne ber çavê me. Karî kîjan bigehe me xwedê heskî em ê bide ney. Tê bidî kîjan? Ê me jî dem Partî ye. Partiya me jî xwe belî ye, ê vera me jî belî ye rihê me jî. Ez ê hedem HDP'ê. Ê wilo ji xwe rihê me belî ye em tene HDP'ê. Me ez kê me? Kurd e. Reya xwe me Kurd e, me dem Partî. Yanî piştî dem Partiyê me başqe de partî kedine. Bavê me Kurd e, ciya me Kurd e, silala me. Hetanî ev dinya hatiye avakirinê em Kurd û lara hatine yarattin. Çimkî em ê bine Kurdî. Em bine xwe de, bine HDP'ê, bine dem Partî. Em ê bidin xwe. Dikarî navê partiyê jî bêjî? He, ez dikarim bêjim. Dem Partî em dikarim bêjim. He. Spas dikim. Tê bidê kîjanê? Dime partiya xwe, dime dem Partiyê. İnşallah em ê ser jî bikevin, em serketî ne jî inşallah û em ê qazan jî bikin inşallah. Tê bidê kîjanê? Ez jî bidim dem Partiyê. Wala hesab e, ew jî hesabê me hat em ê bidin. Kîjan hesabê te ye? Belli nîne. Belli nîne em ê bidin. Tê bidê kîjanê? Em ê bidin, em ê bidin ka bidin Ê Xwedê em ê bidine xwe mane. Em dene demê demê. Dem Partî. Em dene dem Partiyê. Bitlis genelî de Dem Partî. Çima hûn ê bidin dem Partî? Ê çima em ê bidin? Em çima bidene başka? Ez tu çira dikarin ha pevra bişêwirin em hevdu fêm dikin. Em xerîbana nikarin fêm kin. Ê xerîbî tin li me em jî xerîbî binêrin wan. Ku dema wî jî wekê hevalan binêrine me em jî wekê hevalan binêrine wan. Em dem Partîcî ne. Heta dinya sax be dem hebe em dene xwe em nadene tu kesê. Ê wela kîjan baş be em ê bidêne wî. Kîjan baş e ji bona te? Ji bona me hemî jî firq nake. Em çûne ser sandoqê ew çaxê me dest xwe dane ser wijdana xwe bavêj. Tê bidî kîjan yapo? Aynı başım. Aynı kalıcı usta diyor. Aynı ev söz beyim. Vallahi hiç kralı me tene son yeki yan tene. Kralı me hatta ses sandıkı kralı me belin ove. Demê Dem Partisi. Dem Partî partiya me ye. Ku em ger xweyî şerefê bin ji xwe em Kurd in em ê bidine xwe. Em dene Dem Partiyê. Wala memleketê me de Dem Partiyê em mecbûr in dene Dem Partiyê. Çima miletê me çine milê rîzê de êverê xwe tivekin çima ew dibêje em nadene wan. Bila qet tu nebin jî ê te em jî dene Dem Partiyê. Ne wilo e? Bila Dem Partiyê. Çima Dem Partiyê? Wisa Dem Partiyê em dene Dem Partiyê. Tê bidê kîjanê? Markaya name kesê jî. Ka tu wî durumê anê dinêrî? Çima nadî kesî? Ya ka tu durum ortalık hemû berbat e. Em çek. Dine kîjanê de jî boş e. Dem Partî ye. Dem Partî em in, başka jî tune. Eya me şa belî ye. Em dene HDP'ê. Dem Partisi. Dem Parti nîne? Ê. Başka yok. Baca eva 20 sal eva 10 sal demeyê. Tê bidê kîjanê? Aynı şaşmaz. Deme Partiyê me. Kîjanê xêr em ê bidine wî. Kîjan xêr e? Ew jî dilê me de ye. Ji ben jî nabêjî? Ne ew jî dilê me de ye. Xwedê niha ez qirarsizim ez niha çi bêjim em nizanim wallah. Erê wallah. Ez dema xwe. Ya te kîjan e? Jê min ez im. Kîjan e partiya te? Dikarî navê wê bêjî? Belê. Deho. Dem Partî. He. Dime xwe. Ya te kîjan e? Başka tu zanî kî ye? Tu dikarî navê wê jî? Navî eva dime xwe. Navê bêje man Dime xwe ez ê dime xwe. Ez dema xwe. Ya te kîjan e? Ez dema xwe. Dê bide xwe xwarzî. Ez nadime tu kesî. Kendime vereceğim. Ez bidime xwe. Ya te kîjan e? Ya min ji xwe belî ye. Dem Partiye kî ye? Ewa başa kî ye? Spas. Apo tê bidê kîjanî? Ve got. Sana got.